Bînerên şar ev demê baş niha ez li perestgeha Lalişê me evro roja êvarî çarşemba Sûrê ye ku dînên di nav perestgeha Laliş de ku di vê merasîmê de xwe berhev dikin ku festîvalên coracor dihête kirin bo wê yekê ku sibe roja serê sala Êzidiyê ye ku roja çarşemba Sûrê ye ku xelk vêrê de qesta perestgeha Lalişê kirîne ku bo sibeyî berheviyê xwe kirîne bo cejnê de. Min divêtin beşek ji welatiyan helgirim bo me ser vê yekê bax bin. Ev demê te baş bît û cejna te jî pîroz bîtin. Peyama te çi ye di vê rojê de? Baştir, gelek bi xêr bin. Helkevta me cejna serê sala Êziyan girîngtirîn pîrozbayên xwe arsteyê tevaya miletê Êzî dikin li hemû cihanê bi taybetî jî Êziyên Kurdistanê. Înşallah bi te cejna xêr û xweşiyê tifaq û tebayê li nava hemû pêkhatên Kurdistanê. Cejna serê salê yek ji kevîntirîn û pîroztirîn cejnên Êziyan e. Dikevite çarşemba yek yan jî hefteya yekê Nîsana Rojhilatî. Ev ê cejnê komeka rêwrisman e. Pêş cejnê kavaniya malê dayika kom ket. Êvara cejnê jî da kavaniya malê sewka dirust diket û hîka renga û reng ket. Ewan hîka digel sewka û hindek şînaya digel xwe bine goristanê. Ji hemû deverên Êziya qesa perestgeha Lalişê dikin Êzdî. 365 fetîla vê dixin. Piştî Babê Şêx tê divê xwe piştî yê dijî xêr vê dixin. Roja cejnê jî yariyê hîkanê têne kirin. Êzdî cejnayê ku dû pîrozî dikin. Kavaniya malê qefteka kulîlkê Nîsanê digel hindek bênavê. Ew bênavê jî kariye ji ber tîcatiya wê li roja cejnê em dibêjinê tê bênav. Herwesa roja piştî cejnê jî da kabanî qesta şivanî ket lê nada û rêxistina nayêne gêran. Da gopalê şivanî jê ben û ewî gopalî pirt pirt kin û şivanî xilat kin û ewan pirtê gopalî jî bi meşka xwe vekin wekû xêr û bereket û herwesa berku cejnên êziya jimareke ji êziya girêdayî sirûştî vene. Evê mehê de ji ber pîroziya Nîsanê êzî bûka jî naynin û baweriya me êziya de Nîsan bi xwe bûka. Me divêt bo min behsa ev gule bikey serê we ev çi mana ye? Ev e kulîlkê Nîsanê ne navê evê mehê nav kiriye. Êvara cejnê gencên êzdî da qesta aqarî ken kulîlkê Nîsanê Digel qevdeka kulîlkê însanê û bênavê digel xweynin roja cejnê kavaniya malê de ewan kulîlkan digel bênavê hûn de qalkê nîka dergên xweyên malê vekin. Gelek Belê wek dibînin ku xelkekê zêde yanî ji ayînê Êzidî cora cor qesta vêrê kirîne ku niha êvarê ye dest bi agir helkirinê kirîne ku fîtilên cora cor divê Vêrê de dihête sozandin her yekê bi nav tiştekê dibêjin. Min divêtin tiştekî dî bijme we ku li vê cejnê de kakeyî jî yanî beşdarî di vê festîvalê de kiriye. Min divêtin bizanim ka hîn wek kakeyî qesa perestgeha Lalişê kirîne we çi peyam heye di vê rojê de? یەکەمین شت ئێمەی کاکەیی لەگەل ئێزیدیە ئێمە یارسان لەگەل ئێزیدیە قسمامی ئێکین هەردوو دین هەردوو باوەڕ لە ڕەشەیە میترائینە بەڵێ پسمامی ئێکین کوڕمامی ئێکین و ساڵی پار و ئەمساڵ هاتووم پیرۆزبایەکەم هاوبەشم لەگەلیانە و ئاگرەکەمەوە لەگەلیانە و هیواخوازم ئەو نەهامەتیای کە تووشی تووشی ئێزیدیان هاتووە دووبارە نەبێتەوە و ئەوانەی کەوا بزر ونن تا ئەمڕۆ بدۆزرێنەوە بێنە ناو خێزان و خانەوادەی خۆیان و هێویدارم خودێ ئەم نامەتیانە دووبارە نەبێتەوە و گشت ساڵێک و خۆشی و شادی بینەوە ئێرە و سەرجەم ئێزیان ڕوو بەخۆشی بدۆزینەوە. بەلێ وەک دبینن ku xelkekê zor qesta vêrê kiriye bi biserbirina vê merasîmê de ku ev roj sêşeme êvarî çarşemba sorê ye sibe cejna serê sala Kurdî ye Êzidiyan de ku Cejnê serê salê Êzidiya Kurdan e. Min bidin hindek welatiyên dî jî bipeyivînim heger bo me baş bin. Heke hevkarê min harîkar bîtin beşek dîmenan bi we veguhêzîtin ev e nav perestgeha Lalişê ye ku niha êvarî. Dema helkirina çirayan e ku dihête gotin 360 fîtilan dihête helkirin û li ev roda her malekê nêzîkî 100 bû 200 hêlka hêkên renga û reng diketin her êke û rengekê de ser da din.